Dîmenên hêzên emniyên Sûriyê ne ku bû nav taxên cuda yên wê deverê hatine birin. Wekî me got herî zêde şer li Eşrefiyê ye li Sehnaya li gundewarê Dîmeşqê. Hevkarê me Dilxwaz Mihemed nûçegihanê Rûdawê dê li gel me bîtin zanyariyan dete me. Ez dixwazim li destpêkê ji bordûmanê dest pê bikem. Yanî Dilxwaz şerê grûpên çekdar gel hêzên emniyên Sûriyê. Ew li aliyekî, bordûmana Îsraîlê li aliyê dî, balafirên şer jî li esmanê difirin. Tu şên û kebê jiya min, rewşa serbazî li navçeyê ya çawa ye? Belê Şehya wekû te amaje pê kirî şer li ser di nava Eşrefiye Sehnayê de berdewam e ji aliyekî dî ve firokên cengiyên Îsraîlê bo cara çaremîn vê navçeyê dike yan jî berdewam dike. Em amaje bo yekê bikim ku niha beriya kêliyekî du cih di nava Eşrefiyet Sehnayê de hatin berdewamkirin firoka firokeya Îsraîlî li ser asmanan diçê diyar e li cihnê dî belê ew weke diyar dibe ew firokeye firokeya Îsraîlî ye li ser asmanê Eşrefiyet Sehnayê ye. Dikarim amaje bûyê bikim ev nîzî du demjimêran zêdetir e. Ev firoke li ser asmanê Eşrefiyet Sehnaya neçûye çar cih li vê derê topbaran kiriye. Şer girantir bûye di nava vê cihê de bi taybetî dikarim amaje bûyê yekê bikim ku du otomobîlên UN derbasî nava Eşrefiyet Sehnaya bûn digel wê jî li gorî zanyariyên me bi dest ve anîn her yek ji Şêx Hemûd El Hennawî û Yûsif El Cerbû digel parêzgarê Suweyda ew jî hatin û derbasî Eşrefiyet Sehnaya bibin li gorî domahîk amarê fermî yê ku hatine ragihandin 16 kesan ji Asayîşa Giştî ya Sûriyeyê hatine kuştin. Belê niha jî dengê firokeya cengiya Îsraîlê dihête bihîstin li ser asmanê Eşrefiyet Sahnaya tirsa wê yekê heye ku cihnê dî jî nêzîk berdoman bike. Baş e çekdarên li derdora te kî ne ez dibînim tu li kî vey rêka derketinê ya hey lê rêka Çûna di jûr ve di hundir de gelek ya kêm e ew tevgera. Ev e kî ve ye? Eger xeter nebîtin cihê xwe hîn bêjin lê eger xeter bît nebêje. Belê ez li destpêka Eşrefiyet Sehnayê me ku rêya sereke ye ya derbasî vê navçeyê dibê. Bi xelkê hatiye gotin, xelkê sivîl hatiye gotin divê tax bi cih bihêlin. Ev kesên ku niha li vê derê dihêtin dîtin otomobîlên medenî ne yê ku derdikevin. Ev hemû jî xelkê Eşrefiyet Sehnayê ne, xelkên sivîl in, malê xwe bi cih dihêlin û derkevin li ser ev hêza li deverdora min, ev hêza li deverdora min jî hemû jî hêza hikûmeta Sûriyeyê ye ji sê mehwera ve derbasî Eşrefiyet Sehnaya bûye. Mehwera yekê her ev cihê ku ez dê me ku dibête xala sereke ya derbasbûnê navçeya du jî ji aliyê Dareya ve derbas bû ya sê jî ji aliyê Sahnaya ve derbas bû li gorî zanyariyên me bi dest ve anîne hêza hikûmeta Sûriyeyê karîbû beşeke mezin ya Eşrefiye ya Eşrefiyet Sahnaya kontrol bike lê hîn şer û pevçûn di nava senterê wê de berdewam e di navbera hêzên hikûmetê de ew çekdarên ku di nava bajarok de ne ku ji wan re dibêjin çekdarên derveyî yasayê. Şereke li demjimêr yekê spêrê dest pê kiriye tawa ku niha berdewam e. Cige li şerê ku hêza hikûmetê digel wan çekdaran dike firokeya esmanî firokeya cengî ya Îsraîlî bi berdewamî li ser Esmanê vê bajarokê re diçê heta wekû niha çar cih hatine berdomankirin. Tirsa wê yekê heye ku cihên zêdetir jî berdoman tobaran bike şehiyan digel. Baş e Dilxwaz zanyariyên te gelek baş in. Ez ê vegerime cem te. Eger bikarin ez dixwazim dîmenên we bimînin. Ji ber ku mêhvan min heye dê gotûbêjeke li gel kem û dê vegerim.